ev navana em hepki servam sekirin Mehmet navên ku komisyonê de cih digre Hasan Cemal navekî pirgiringe Yaşar Kemal hem nav pirgiringin hem jî ev komisyona ku ê bê avakirin dibêjin dibe ku çar civatan pêk bê her civat wê bipeyve niha dewlet saziyên dewletê nikarin hin tişta bi awayekî eşkere bêjin lêbelê herkes ew navên ku komisyonê de ne ger seranserî wê van gelan gelên herêmê gelê Tirkiye ger ji aliyê karibin nûnertiya vê yekê bikin yani ew nav baş bên hilbijartin wek navên Yaşar Kemal wek navên Hasan Cemal wek navên Kadirî nanir yani karin xwe bigihînin her kesî ez nikarim her tiştî bêjî tu nikare her tiştî bêjî lêbelê ew karin ji ber ku herkes wan guhdarî dike kesên navdarin û hurmeta însan yani ji bo însana qedrê wan têgirtin ji ber vê yekê ew avakirina komisyonê ez tiştekî wek gelekî girîng dibînim. Berişwe Kadirî nanin em zanin hunermendekî pir mezin e ji bo pêvajoyê jî gotibû ez ê destekek pir mezin bidim tiştê bi rastî jî pir girîng gotibû niha di komisyonê de jî navê wî jî